Dîroka me dîtir jî bi navê Germe ha Germe. Çendî ku folklorê kurdî me re vexe pêr û bikolê tiştên xweştir têne kevşê. Ji ber hemî rewş û salixên welatê wî û keç û bûkên welatê wî ne. Li gor xwerista wî welatî ye. Kurdistan hingî şêrîn e û av, kanî, çem û rûbar tê de pir in. Ev dîrok di govenda hûrizî de tê gotin û carna jî li ser bûk û zavan jî dibêjin. Tê de çêra govend û xwestin û şêraniyê dikin û bedewbûna keçika bûkîn. Her wisa civata xwestin û oda ku tê de rûniştîne bi gumgumê qehwê nîşan didin, xuya ye ku keç yan jî xortê zava ji mal mezina ye. Û ev xwestin şêranî û dawet di demsala germayê de ye. Ev dîrok jî durêz durêz tê gotin û li hevdu vedigerînin. Rewaxa wê pir xweş, nerm û sivik e, ji ber hingî keçik spehî û bedew e û şewq û şemala wê saxan bêderb û dar dikuje û miriyan ji goran radike. Temaşa ve dîrokî wisa yî kela em ê anka lê binêrin bê çi dibêje. Filklorbêjê me li ser vê şahiyê wisa dibêje. Bi rewaxa wê a resen. Germe ha germe lo deştiyan û germe Germe ha germe lo deştiyan û germe Dawetik çî bû lo şîranî li ser me Govendik çî bû lo şîranî li ser me Sîngê keçkokê lo penîrê nerme Porê zeriyokê lo hevrîşmê nerme Çiya li ser çiya lo deştiyan û xalî Çiya li ser çiya lo deştiyan û xalî Gum gum di wir de lo qahwê dê nalî Gum gum di wir de lo qahwê dê nalî Rêndiya keçkokê lo kirme vî halî Rêndiya keçkokê lo kirme vî halî Çiya ser çiya lo deştiya no tîje Çiya ser çiya lo deştiya no tîje Gum gum di wir de lo qahwê dirêje Gum gum di wir de lo qahwê dirêje Rêndiya keçkokê lo saxan dikuje Rêndiya keçkokê lo saxan dikuje. Di vir de rindiya bedew a keçikê a bûkîn ya a keç heta bi saxa jî dikuje hingî spehî û bedew.